Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Kur'an. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Kur'an. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Bidin zikir û him tesbîha, terawîh û. Guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM êvara we bi xêr û xweşî be. Yên ku li me temaşe dikin li ser weşana me ya zindî Bûyer Erebî û yên ku li me guhdar dikin li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo bernameya Çirûskên Rojiyê an jî Omedat Remedaniyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Wek her roj mijarek tê hilbijartin guhdarên delal û ji xwe wek hûn dizanin îşev Leylet el Qedr e û ji bo vê yekê wê mijara me îro li ser wê bijî. Berî ku em dest bi mijara xwe jî bikin û em nas bikin çi wateya Leylet el Qedr e, çi xêr û sûdeya wê ne, gelo kengî Leylet el Qedr e, nîşana Leylet el Qedr kengî ye û gelek pirsên din em ê bi xêrhatina Seyda bikin. Seyda êvara bi xêr be. Xêr û silamet rehmetê Ser sera û ser çava hatin. Guhdarên delal heger pirsên we hebin di derbarê şeva Leyletil Qedr de be, heger di derbarê rojiyê de be, derbarê zekatil fitr de be, yanî çi pirsên we hebin hûn dikarin ji me re rê bikin di ser weşanameya zindî Bûyer Erebî û çi li ser WhatsApp 093 82 80 81 4 Û ji xwe telefona erdî jî 429 101 e. Ev navnîşanên me ne, ji xwe em ê derherbasî mijara xwe jî bibin. Îşev Leyletil Qedr tê lidarxistin û ji xwe wek hûn dizanin di dehkê dawî de tê yanî lidarxistin. Tanî em nas bikin çi wateya şeva Leyletil Qedr e ew ya ku Xwedî Teala girîngî dayî vê vê şeva han û her wiha Pêxember aleyhissalatu wesselam jî em ê Berê xwe bidin cem Seyda em destpêkê nas bikin gelo niha ger welatî mirovek bipirse çi me'neya Leyletul Qedr wateya wê çi ma me'na Leyletul Qedr? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evdelu salatu ve etemu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê Teala rojiya we taata we tevde qebûl bike inşallah û Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku îşev dirabin Leyletul Qedr û Xwedê Teala ji me tevde qebûl ke. Yanî mamosta Leyletul Qedr em karin bêjin Leyletul Umr. Belê. Yanî heqîqeten Leyletul Umr jî belkî weke tibê ser hindik e yanî bêjin tewsîfa Leyletul Umr hindik e yanî. Yani Leyletul Qedr taban Xwedê Teala behsê kiriye di Qur'ana pîroz de û suretek kamil teşrîfen ji vê şevanê re suretek bi navê wêna Suretul Qedr paya kiriye Xwedê Teala di Qur'anê de dibêje Bismillahirrahmanirrahim inna enzelnahu fi Leyletul Qedr ve ma edrake ma Leyletul Qedr Leyletul Qedrî xeyru min elfî şehr tenezzelul melaîketu ve ruhu fîha biiznî rabbihim min kulli emr selamun hiye hetta matla'il fecr. Evna yanî mana qedr çi ye? Yanî ana qedr wextê tê gotin yanî weke dibêj qîmet ji bo ha giranî yanî weke dibêj şeref şerefa zêde yanî şeref refî yanî. Fe evna manek ji maaniyê Leyletul Qedr ew gotina qedr yanî. Qedr kurmancî jî dibêje qedrê filan kes yanî weke bê qîmetê wî buhayê wî ne. Fe şeveke weke dibe buha giran e. Şevekî bi qîmet e. Şevekî yanî mekaneta wê na, cihê wê na li cem Xwedê Teala gelekî mezin e. Yanî Xwedê Teala mexlûqat çêkirine û hine tiştin fedilandin ser tiştine. Ana weke dibe di roja de di salê de rojin hene Fedilandine ser rojê dî yanî. Weke meselen eşr Zîlhicce heye, weke tu bê rojê Remezanê heye, şeva Leyletul Qedrê. Cihin fedilandin ser cihna. Weke meselen Mekka û Medîne û Beytul Meqdis, Qudsa Şerîf fedilandin ser cihna. Heta enbiya. Hinek fedilandin ser hinka yanî Xwedê Teala tilka rusulu Xwedê dibêje tilka rusulu feddalna ba'dahum ala ba'd. Fe yanî hikmeta Rabbil Alemîn yanî me enbiya çêbûn dibê 124000 enbiya hatine yanî. Yanî di Quranê de Xwedê Teala navê 25 tenê ji me re gotiye. Ji wa her 25 5 gotiye ev ulil ezm min rusul in we hekeza. Fe yanî mexlûqatê Xwedê ne Xwedê Teala Weke dibê wana ser hevdu difedilê. Derecata didê wana yanî. Fe Leyletul Qedr jî ne wek ey şev e yanî di heyatê de. Ne wek ey şev û ne wek di nava mehkê de hatiye ew meh jî ne wek ey meh jî. Ebeden yanî weke dibê xusûsiyek din xusûsiyek din xusûsiyek yanî. Fe qedr weke dibê ji biha giranî yanî. Wextê Xwedê Teala behsa xwe dike dibê wema qederullaha Heqqa qedrî yanî heqê Xwedê weke dibê xweşik nedanê de yanî feş qedr yanî qedrê vê şevê. Yeke dî jî el qeder yanî mana el qeder yanî dibêje li enno yufraqu fîha kullu emrin hekîm. Ji ber Xwedê Teala yanî di vê şevê de acala û erzaqa û weke tu bê tehedidênê di vê şeva hanê de di vê şeva Leyletul Qedrê de yanî ji mirinê ji sihetê ji nexweşiyê ji têrbûnê ji feqîriyê ev timam di vê şevê de Xwedê Teala tehedidênê heta gotina el qedr yanî el tedîq heta gotina Leyletul Qedr Yani ayeta Qur'anê dibêje dibê fezanne ellen neqdîr aleyhî ew dibêje we men qedera aleyhî rizqehu yanî rizqê wî ne ton kir ew qediran muheddidan dibê weke dibê fe çima çi eleqe tê qedir ke mana dîq bi bi şeva leyletul qedrê dibê ji ber ku Ev navê hanê di hingî erd tang dibê ji melaîketa. Hingî vê şevê Xwedê Teala hingî paya dibin yanî tenezzelul melaîketu û ne bes melaîke ruh ew Cibrîl aleyhîsselam ruh mana Cibrîl aleyhîsselam yanî ew ew ê ku paya dibû bes ser pêxembera paya dibû di vê şevê de her sal paya dibê. Maşallah. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر فقلت يعني قدر يعني تقدر فيه آه الآجال والأرزاق وأف أف معاني يعني وقت بهنك جمعانية ليلة القدر بيگومان مجارك وسا خودي تعالى يعني گرنگی دایت افراه يعني يعني سر معناها وتني باخفن خلك جبوي تاني دبيجي راسته لێم دخوازن باش يعني گهدار سودێ جوی خلک بگرن اف شەڤە Xwedê Teala me ji xêra wê nabê par nehêle înşallah û çi kesê ku karibe vê şevê li dar bixîne jî em ê înşallah em ê hêdî hêdî vê mijarê birfireh bikin. Seyda em dixwazin nas bikin me wateya wê nas kir me'neya şeva Leyletul Qedr em dixwazin ca fedailê wê na xêra wê ew sûda wê û encamê wê netaicê wê em nas bikin. Yanî fedailê wê jî wek te gotî gelekî berfereh in yanî yek ji fedailê wê ne ê Leyletul Qedrê ino Xwedê Teala Kerruman ev şeva hanê ino Quran tê de paya kir. Xwedê dibêje inna enzelnahu fî leyletin mubareketin. Yanî di şevekî mubarek de pîroz de me paya kiriye. Taban li vir em zanin Quran xîlalê 23 sala paya bû ser dilê Pêxember aleyhî selat weselam. Feçilo dibê Quran yanî me paya kir ew unzila ila lewhil mahfûz. Ev Quran Fî leyla mubareke piştre ser 23 sala paya bûye ser pêxember gorî gorî munasebata û gorî ehdasê ku çêbûyî yanî. Fe yanî fedla wê ne ino ev şevaha Qur'ana pîroz tê de paya bûye. Yek jî ji fedailê wê ne ino Xwedê Teala erdê dizeyînenê bi melaîketa. Weke me got Xwedê dibê tenezzelul melaîketu والروح فيها فنبس ما جو يعني ملائكة تاني بياد بن بوار جبريل جي بياد بي عليه السلام أو كوي أمين الوحي إيكو بياد بو سر بيخمبر عليهم الصلاة والسلام لفر يك فضائل ويناجي إنه خود تعالى وقتی کو بشر چه آدم چه کر گو خودت دبجد قرآن ده وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. خليفة. Fe melaîketa çi got? Go go etec'alu fîha men yufsidu fîha. Fe dibêje dibê Xwedê Teala di vê şevê de hingî îbadat û qedrê vê şevê heye dibê melaîketa paya dike. Ew melaîketê gotina Rabbil Alemîn go ma tê wî wî însanî ew wî mexlûqî paya kê tê kê xelîfe ew ê ku fesadê dike. Pirsa wan ne şekê bû. Taban istifsar bû. A ya Rabbi yanî te ev karê wa ye û tê wa bike xelîfe yanî wek dibê yek nizanê û pirs dike yanî Tamam. Ha wek dibê ino sir çi ye ew hikme jê çi ye. Fe Xwedê Teala di vê şeva Leyletul Qedrê de çima melaîket a paya dike? Dibê ji xwe re meyzenin li îbadê min meyzenin. Çawa li mêj dikin û çawa qiyamê dikin û çawa taetê dikin û çawa zikrê min dikin. Çawa îctîma dibin malê min de çawa fe kenu Xwedê Teala dibêje ji xwe re meyzenin li îbadê min meyzenin. Ev cewaba wa ye etec'alu fîha me yufsîdu fîha dibê meyzene çilo jî îbadeta min jî dikin. Ev jî yanî manek ji maaniyê Leyletul Qedrê ye û ser daketina melaîkete. Ji mana ew ji fedailê Leyletul Qedrê ino wek me gotî Xwedê Teala melaîketê xwe paya dike û Cibrîl bi ware ye. Belê û weke dibe ser serê ware ye Cibrîl aleyhî selatû weselam. Ji fedailê vê şevê jî yanî Xwedê gotiye selamun hiye. Ev şeva hanê. Ev vê pirsiyayê bi rast. Selam e. Selam. Weke dibe tuma'nîna ye, istiqrar e. Yanî dûrî bela û êş û weke dibê nexweşî selam e. Yanî weke mana selam ino aştî yanî xweşî ye, rehetî ye. Ev şeva hanê. Fe Xwedê ser got got selamun hiye heta matla'il fecr. Ev şeva hanê jî yanî şevek mubarek e, pîroz e. Xwedê Teala dibê inna enzelnahu fî leyletin Mubareke. Yani mana tu weke tu bê baraka ne barakate wê gelek hene yani ev şeva henî. Ji fedailê Leyletul Qedrê jî ino dibêje Xwedê Teala dibê dibê melaîketê xwe didê zanebûn bi bi tiştê ku di salê de çêbibe yanî. Ino ev insan Di vê salê de wê çi pêr çêbibe? Ino nexweş keve, feqîr bibe, dewlemend bibe îla axirî yanî. Fe evna jî ew kî ji wana Xwedê Teala wê ew îbtîla bike, kî ji wana Xwedê gotiye fîha yufrequ kullu emrin hekîm. Yanî dibe her tiştek em bi kurmancî çi dibêjin wextê weke dibe tê xuyakirin yanî. Eşkere dibe, diyar dibin berê berê. Yanî Xwedê Teala dide xuyakirin ji melaîketê xwe re. Belê. Ya dî jî besa ino Xwedê Teala gotiye xeyrun ji çiqasî? Min elfî Min elfî şehr. Hîsabiyên ku tu hesê bikê heyv ew mehê gotiye hezar heyv ma yuadil 83 sal bêhtir jî yanî 84 sal teqrîben evna xêra Leyletul Qedrê ye. 84 sal. Taban li vir hikmetek heye ino Rabbil Alemîn şevek daye ummeta pêxember aleyhi salatu vesselam bi miqabilî 83 sala ye. Yani ji kêma insan bigihin vî emrî. Emaru ummetî beyne sittîne ve seb'în. Me xwend di rîwayetkî de di eserkî de hatiye dibêje dibê pêxember aleyhi salatu vesselam dibê etla'ahu Allahu ala a'maril umemî sabiqa. Dibê amarê ummetê berî wî ne Xwedê Teala pêş wî kirin çiqasî amarê wa dirêj in, emrê wa çiqasî dirêj in. Berê meselen hezar sal dikirin, 2000 sal dikirin, 3000 sal dikirin. Yani ê ku emrî 200 3 sal 100 sal mirov bene digo ev na ewelê emrî wî bû hê hê Ciwan bû yanî. Fe emarê ummetê berî ummeta Pêxember aleyhî selatu weselam emrê wana dirêj bûn. Pêxember aleyhî selatu weselam emarê ummeta wî ne kin in. Ew dibêje dibê emar û ummetî beyne sittîne we seb'în. Ji kêmayê ku bigin heştêyî ew ser heştêyî re yanî. Fe wextê ku Pêxember aleyhî selatu weselam ev emarê emrê ummetê dî dîtin kenno dilê wî Bi ummeta wî şewitî. Weke divê yanî Xwedê Teala nas kir ino ya Reb emer emrê va ummetê dî te çiqasî dirêj kiriye û emrê ummeta min çiqasî kin e yanî muqabil yanî heta Seyyidna Dawud aleyhisselam divê emrê îna 240 sal bû wextê Melekil Mewt hatiye rihî bistênê. Fe dibêje dibê goma yanî weke dibê gorî wextê wî ne hino hê hê zû e yanî. Dibêje dibê dibê rabû Cibrîl gotiye de got ku wê ummetek milletek wê pey te de were a'maruhum beyne sittîne we seb'în. Fe dibê Seyyidina Dawûd çi gotiye? Gotiye wellahî ku ez ji wê ummetê vane lebeneytu lî kûxen ala hafetil qebr. Yani weke me wilo ji xwe re weke tu bi tiştekî wilo biçûçik yani lê nehêja bû ez qesra ava kim û ez dilê xwe bi dinyayê xweş bikim. Yani nehêja ye ser kevîka tirbe bine koxek ji xwe re weke dibê meîşeta xwe weke dibê tê de vana ji ber nehêja ye yani weke dibê ji wir îla el qebr. Heqîqeten mamosta yani emrê insan ne tiştek e bi rastî ana wek Seyyidina Dawud yani ana heku tu emrê insan Ê ku emrî 70 sal bê ku tu hesêb bikê emrî qey 15 sal in emelî ye. 15 sal 20 sal fi'lî 15 20 sal in ne zêdetir. Yani çilo ana em 15 sal ji emrê insan ev diçê ne mukellef ev ne ne mukellef e dûne sinil bulûğe. Weke dibê balix nebûye guneh ser tune ne. Teyib ev 15 sal ji 75 sal e ber 75 sal bin emrî ne. Ma 60 sal. Ji wî 60 salî ev yê ku hem emrî 75 sal bî. Ji wî 60 salî tiltek ji emrî wî na dixewê de ji 24 saeta 8 8 saet ji xewê herin. Yanî ji tiltê 60 sal 20 sala ev ev xew çû. Belê rast e. Ji we ji wî 40 salê mayî jî yanî di neqebîna razanê de û neqebîna weke tu bê hemamê de û neqebîna ew jî 10 sal weke tu bê jê herin. Weke dibê 15 sal teqrîben wextê ku weke dibê li dewamê ya li şixula li kara ev jî weke dibê emeliyen emrê te ê heqîqî rasmalê te 15 sal 20 sal in yanî fe em ji bo xatirê 15 20 sala em dirabin Xwedê Teala em ji xwe em ji xwe diqeyidênin em Xwedê Teala ji xwe aciz dikin em xwe dûrî Xwedê dikin yanî emr Bi rastî heyat yanî wilo weke tu bê Lemhel basar. Lemh lemhel basar e yanî weke tu bê zû diçe yanî. Mêvanek in rastî. Fe dibê wextê ku Pêxember aleyhî salatu selam dibê dilê wî bi umeta wî şewitî ino yanî emrê miletê min kine umeta min dibê Rebbil Alemîn rabû şeva Leyletul Qedrê dayê de. Her şevek yanî her sal însanê misilman bigihê vê şeva henê Weke 83 sal îbadet bikê. Yanî yek bisewirên emrî îna meselen sih salî 40 salî rabûye Leyletul Qedr. Û î 40 salî derbî 83 saleke. Yanî bi hezarê sala çêdibe yanî. Keno fe um emrê ummeta Pêxember aleyhî salatu selam dirêje bi taetê, bi îbadetê ne bi roja û weke tibê bi demê salê yanî. Ji fedailê Leyletul Qedrê jî Ew ji delailê Leyletul Qedrê di vê de de jî Xwedê Teala wextê dibêje inna enzelnahu fî Leyletul Qedr. Wextê ku em bijmêrin ji gotina inna enzelnahu û bijmêrin yek do sê heta em ê bigihin gotina selamun hiya. Hiya gotina hiya dibe 27. Rast e. Tîpê wê herfê wê yanî. Gotin. Er gotin. Erê. Gotin gotina tertîba wê ne 27 e. Fe ulema li vir istinbat kir kelîmet hiya yanî di vê şevê de 27 e mane tu şeva 27 ya Leyletul Qedrê weke îşev şeva me îşev inşallah Teala ya ku em rabin inşallah. Yanî fedailê gelek in. Yanî Guneh tê tê efûkirin Seyda. Guneh ev ji xwe weke bi ev jî yek ji fedailê Leyletul Qedrê ye. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam men qame leyletel qedrî îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbî. Çi mana qame îmanen we ihtisaben? Îmanen behwerî yanî behweriya wî tesdîq kamil. Şertek eva ye. Şek tê de tune ye yanî li cem wî ne şek nîne. Û weke dibê behweriya wî tê ino Xwedê ev şevaha daxistiye û fedl daye de û ji ber wilo ez dirabim. Îhtîsaben ew emelê karê ku bikê, ew qencî û îbadat û taetê bikê ji bo wecihê Xwedê îhtîsab dikê. Yanî weke tu bê ana yek were şeva Leyletul Qedrê û muasaba ew yanî keno weke bê minneta bikê yanî. Naxeyo Allah yatîkil afiye her mala xwe ne lazim e. Divêt îhtîsaben bikê ino. Bi dilxweşî tu bikî îbadetê. Pirsa te ino Xwedê Teala guneha tê de efû dike. Xwedê Teala taban guneha tê de efû dike. Ulema gotine guneh du du enwaî guneh hene. Kebair hene û segair hene. Dibê tiştê segair Xwedê Teala timam timam pê diçê. Ê gunehê piçûçik. Kebair çi ne? Qetlin nefsa, zînaya, xemra, çûna cem sihara û va ev yanî ev ne tewelî yewme zehf wextê ev ne kebaira ne. Belê eşirk billah ji xwe. Eşirk billah taban ev dibê gunhê biçûçik Xwedê Teala timam efû dike. Belê. Ne bes şeva Leyletul Qedrê de jî. Belê. Taban inna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Yani kebair ne nav de dûnî kebaira dûne şirk yani. Fe li vir jî Xwedê Teala guneha hemû ka efû dike illa ê kebair ew ne ji xeyrî yanî mesela mexfîrê tewbe jê re divê. Temamen. Kebair yanî dibê ulema gotiye Îmamê Newewî di kitêba Riyad Salihîn de gotiye gotiye deriyê tewbê de gotiye tewbe sê şertê hene. Şertê ewil el iqla anil masiye yekî meselen xemr dive xwar meşrûb dive xwar. Wê dev jê berdê. Yanî kulliyen nema bi ser de diçe weke Xwedê gotiye feştenîbû ji bin nî bi ser de neçe ev yek. Ya du duwa en nedem poşmanî pêr çê bibê. Ya siye el israr ala edem el ewde ino ez nema ebeden vegerime vî gunhî. Û şertek çare heye ew wextê ku muteelliq be bi hiqûqê îbada. Yanî heqê yekî te xwaribê, te ser te'del yekî kiribê, te ser yekî axiftibê, te şexilîbê. Ev temam ev ne hiqûqullah mebnî alel musamaha ema hiqûqul îbad mebnî alel muwafa. Divê tu hiqûqê îbada eda bikê tu wefa tu biwefênê yanî. Fe ev ne ev temam weke dibê ji fedailê Leyletul Qedrê. Seyda heger welatiyek misilmanek bipirsê bê gelo nîşanên şeva Leyletul Qedr yanî elamatê wê gelo mirov çawa nas dike ku îşev Leyletul Qedr çawa tê destnîşankirin yanî tê naskirin ji elamat Leyletul Qedr? Yanî ulema gotine ew gorî ehadîsan hatine ino şeva Leyletul Qedrê wek me gotî şevek taybet e xas e. Fe hinek elamatê wê hene. Ew şev ne wek her şev e yanî. Yek ji wan e ino şevek ker e. Yanî hade e. Yanî weke tu bê. Me iltîmas kirî û me dîtî bi rastî. Belê tav û weke tu bê berq û ra'd û ev berê. Ev timam tê de nînin. Dengê sa bêjin belê, belê. Yanî yek ji wana ji elametê wê ino dibê sa di wê şevê de weke dibê nareyên ew ne wek wa şevê dî yanî. Ji ber weke me gotî selam e. Selamun hiye. A. Fe ji elametê wê na jî gotiye ino heta weke dibê rehnîke wê heye di wê şevê de. Şeva Leyletul Qedrê şeva êvarî Wek bê reh wek rehnîkê heye taban bi îtîbar ême rehnî li dora me heye em pê nahsihin. Bes ê ku li çolekî bê ew li wek bê sehraekî bê tariyê de ew di wê şevê de wilo weke şefeqekî weke nûrhekî heye yanî. Ji ber ku wek bê melaîket aya dibin. Belê giş nûr in yanî melaîket mexlûqat nûranî ye yanî. Ji dibêj elametê wêne wê şevê Tumanîne fil qelb û înşîrah fil sedr. Yani te bibînî wilo tu ne acizî, wilo bêhna te fere ye, dilê te mirtah e. Ne wek we şevê dî yanî. Wek rehetîkê heye yanî. Tê de weke tu bê heta ba Dibê ba wilo weke dibê hadi a yanî. Wilo şevekî wilo xweş e hînkayî ye yanî. Ne asîfe ye ne weke dibê ew hewa xurt e. Ji elametê wê na jî gotine wê rojê wextê sibehê rok derdikevê dibê rok derdikevê weke qursê derdikevê. Bê tîrêj. Temamen. Bê tîrêj, bê eşea yanî. Erê rast e. Fe wilo weke dibê weke tebeqekî derdikevê. Subhanallah. Ev ji elametek ji elametê wê nayê yanî. Weke te kerem kir ino heta mesela sa û heywaneta jî yanî tê de hidû li cem wana heye wilo yan nareyên û dengê wana zehf nayê yanî. Talîkê ji elametê vê şevê ino însan li cem xwe pê dihisê lezzetek. Û wilo wek neşatek ser îbadetê li cemê heye ne wek hemû şevî yanî. Qibal heye cemê. Qibal heye. Ji ber wilo tu dibînê yanî heta însanê yanî belkî guneha dike ew belkî naçê camiye ew tê te dît şeva Leyletul Qedrê dipirsê ka kengê şeva Leyletul Qedrê te dît wê şevê berê xwe îman dûr berê xwe da cihê îbadetê ew cihê taetê Ji ber ku weke dibê lezetek wê xas heye yanî şeva Leyletul Qedrê. Belê rast e. Xwedê Teala me jê mehrûm nehêle û ji xêra vê vê şevê mehrûm nehêle înşallah çi kesê guhdar û yê li me temaşe dikin. Guhdarên me heger pirsên we hebin di derbarê çi de bin jî em ê ribik saeta dawî ji bo bersivdana pirsên we. Mijara me îro li ser şeva Leyletul Qedr e ji xwe îşev înşallah Leyletul Qedr e. Ji xwe hêdî hêdî em bir bi mijara xwe diçûn me nas kir wateya wê çi ne, fedailê şeva Leyletul Qedr çi ne, hem jî nav nîşanên wê elamatê wê çi ne. Em ê niha bên vê pirsê ji Seyda bikin gelo kengî wekû yanî ulema dibêjin yan jî wekû tê gotin yanî Leyletul Qedr meta kengî? Yanî şeva Leyletul Qedrê taban Ulema gotiye araen yanî araen hene ino wela taban rîwayetin ser pêxember hatin aleyhi salatu vesselam ino wek hedîsa dibêje men men kana muteherrîha felyuteherrîha fi leylet es-sabi' vel-işrîn ew fi leyleti seb'in ve işrîn berî hingî Taban em em zanin ino şeva Leyletul Qedrê di heyva Remezanê de ye. Ev bê bê kul tekîd yanî ev na. Ji ber çi Xwedê Teala di Quranê de gotiye Şehru Remezan ellezî unzîle fîhil Quran. Quran di heyva Remezanê de paya bûye. Û Xwedê dibêje inna enzelnahu fî leyletil mubareke û dibê inna enzelnahu fî leyletil qedr. Ha hu aide lil Quran. Eywa temamen. Quran di şeva Leyletul Qedrê de paya bûye. Şevek pîroz de ye. Û Xwedê gotiye Quran di Remezanê de paya bûye. Îzen maneto hetmen di di heyva Remezanê de. Tamam. Ev çû. Ev çû. Ya di duwa eno di dehkê dawî de ye jî. Yani gotiye men kana mutehariya felyeteharriha fil eşr el ewaxir. Hadîsa Pêxember aleyhi salatu vesselam. Ya dî jî di şevê ferdî de ye. Yani 21, 23, 27, 25, 29 Ev şevê bi kurmancî bê kit şevê ferdî ne yanî. Û ya dî ya weke dibê tekîd kê texsîs şeva 27. Temamen. Edilla baş ser hatine yanî yek ji wana hedîsa niha me gotî min kene muteherrîha felyeteherreha fî leyletî 27 şeva 27. Ubey ibn Ka'b yek yanî ji sehabê pêxember aleyhî selatu weselam dibêje dibê wellahî innî le a'lemuha dibê ez pê zanim we ektheru ilmî hiye leyletetî emerena Resulullahî sallallahu aleyhi ve sellem bi qiyamiha dibê şevkê gote me îşev bigirin Leyletul Qedre ew şev şeva 27 bû. Tekîd kir ino şeva 27 ye yanî weke îşev inşallah îbara 27. Taban li vir belkî wilo pirsek te berî xelekê te got Ino dibêjin îro 26 e. Belê ji xwe em dixwazin yanî do hinekî wekî nîqaşekê Eywa temam e. Yanî îro 26 e. Belê. Bes êvarî dibê êvara 27. A 27 ye wila. Êvara 27 ye. Fe ev ev şeva hinê ev îşev yanî leylet es-sabi wel eşrîn e yanî. Dikeve heremê roja 27. Temamen yanî ji ber heta hinek xîlaf heye heta ulema hineka gotiye Ji kengî ve dest pê dike heta Leyletul Qedr. Temamen. Hinka gotiye ji esrê ve dest pê dike. Aha. Weke niha, wek vî çaxî Temamen, erê. dest pê dike. Û hinka gotiye mexrebê dest pê dike, Aha. ba'del ğurûbe. Belê. Û hinka gotiye piştî eşayê ye. Temamen. Ji eşayê heta fecrê ev Leyletul Qedr e. Mhm. Fe insan wextê ku harîs bê gerek ji niha de weke dibê taat, weke dibê ey karê xwe bike îbadet û taat e yanî. İbadet, erê. فانه ew Xwedê Teala yanî çimanê ser me veşart yanî ev şeva henê ne ku haşa xêrê bi me naxwazê heta ku taban dibê pêxember aleyhî selatu weselam dibê carekê derketiye ji mala xwe meyzandiye di do pev diçin qerbalixê dikin got subhanallah ku ez derketim ez ji we re bêjim şeva lêlil qedrê kîjan şeva bi tehdîd wextê ku Ev herdkêha qerbalix kirin, taban devera ku pevçûn û şer tê de hebe, melaiket li wê dirê namênin. Ew der cihê meydana şeytan e ew der. Fe dibê ez derketim. Bera vê jî zanibin. A ez dibê ez derketim ez ji we re bêjim kîjan şev e, dibê wextê ku filankes û filankes qerbalix kirin dibê dibê çû. Yanî ji bîra min Xwedê ji bîra min bir. Fe yanî ev jî elametê weke dibê ji hikmeta ku ino Xwedê Teala ser me veşartiye. Ino insan ne bes şevekî tenê weke dibê ihya bike. Yani yani meselen çi? Ez ê deh mifta dim te. Tamam. Deh mifta ez ê bidim te. Ez ê be mamosta kenzek heye yek ji van mifta mifta wê naye. Ma gelo tê miftekî tenê bibê wele tê her deh mifta bibê. Tê bê belkî belkî yanî ne ev bê ya diye ne ev bê a diye. Ez îqtînam bikim. Eywa yanî ekî de yek ji vana ye. Fe insanê misilman jî yanî weke dibê her deh şeva ji xwe re ihya bikê. Yanî wek me gotî wextê ku ne her roj ra bimêne şiyar. An ez hinka nas dikim her şev dimin şiyar heta fecrê dikin û dirazihin yanî. Xwedê Teala ji we qebûl bike. Taban yanî wextê ku bi niyeta îbadetê bê ne bi niya adetê bê ew meselen ez ê li ber televîzyonê bisehirim ser ser mobaylê û ser weke dibê bi civatê yanî sehre yanî. Bê zikra Xwedê û bê taetê. Temamen yanî. Ema Her şev tu dirabê baş saet xweş welakin bi niyeta îbadetê tê rabê. Eno teherrî leyletil qedr. Niyeta innema innemel a'malu binniyat û îbadet bi bi niyetê ve tê girêdan yanî. Fe Xwedê Teala ji ser me veşar ji bo xatirê însan yanî gelek şeva rabê bes ne îtîmadê ser şevekî nekê yanî. Ji bo weke tu bê îqbal yanî gelek hene her şev yanî zehmetiya wê na nîne. Yanî wek me gotî Ena hinek dibêjin in wela çênabê tu tê de razî. Ev jî wê xîlaf yanî ana dixwazin ev jî guhdar jê fêde bikin yanî. Yanî wextê ku te dît tu gelekî xewa te tê û weke tu bê bîmane ino tu kislanî di îbadetê de fitûr bi ter çêbûye. Temamen. A Pêxember aleyhissalatu vesselam digo digo li mêşkin mezal hûn quwetê di xwe de dibînin û neşatê di xwe de dibînin. Wextê ku we nedît rakevin. Xwe dirêj kin. Fe Leyletul Qedr jî tê rabê şevekê ihya e tê ihya bikî. Fe wextê ku te dît yanî wilo tu kislanî û tu xemûlî û weke tu bê tu narekizênê ser îbadetê û xwendina Quranê û îla xirî yanî tu hinekî wilo weke tu bê xefwekî ew nîv saetkê tu ji xwe razê ew jî bi niyet etteqewî ala Taatillah Azze ve Cel ser îbadetê ew xewate bi xwe jî yanî dibe îbadet yanî. Taban ev na wextê ku kes yek nikaribe yanî weke dibe istimrar bike ew berdewam bike ihya leyletul qedr yanî. Fe ev hikme eno ji wilo hatiye ku Xwedê Teala yanî ji me re nehedidandiye kîja şev welew weke me gotî rîwayat hevdu qewîn dikin. Ino di Remezanê de ye û di dihkê talî de ye û di şevê ferdî de ye û weke dibê ekterê rîwayeta dibêjin 27ê wê nayê yanî. İnşallah. Em li beşê xwe yî mayî jî ku em bêjin li kes ez kesên ku bixwazin bipirsin 429 101 Ev nimreya telefona me ya erdê yî. WhatsApp û Viber ji xwe li ser weşana zindî jî hem diyar in. Lê kesên ku li me guhdar dikin ser pêla FM em ji war dibêjin 093 82 80 81 4 Weşana zindî ji bûyer erebî jî di bin xizmeta we de yî. Heger hûn bixwazin pirsên we hebin ji me re binivîsînin înşallah wê Seyda karibe bersiva we bide. Em bên Seyda wê misilmanek mirovek bipirse ka mirov dikare çi bike? Yanî kesê xwendekar Kare Quranê bixwîne, kare mêj bike, her wiha biçe camiyê û tiştê ku kare bi wê bike. Baş e kesekî ku nexwende be, însanekî umî be, bi emir mezin be, kare mirov kare di wê şevê de çi bike? Yanî bêjin wekû duayan, wekû zikir, taetê di vê şevê de mirov kare çi li dar bixîne? Belê taban yanî ihya vê ihya vê şevê yanî rabûna vê şevê taban divê hemû bi îbadetê û taetê bê yanî. Meselen di wê şevê de sedeqatê min hene ez karim herim ser sêwiya bigerhim weke tu bê aîlatê feqîr. Ev newek ji îbadetê ye yanî sedeqat. Di wê şevê de meselen xizmeta erîkariya birakî te misilman heye. Ev ev jî yanî dikevin deriya îbadetê de yanî wextê ku niyet îbadet bê. Ema ino îtîkaf dimêj di camiya de xaseten yanî ana bêhtirê misilmana berê xwe didin mizgefta yanî xaseten zilam yanî. Ema pîrek ji ber ku bi şev wek. Weke dibê yanî stara pîrekê bêhtir mala wê yanî weke dê dernekevê. Ema zilam bêhtir berê xwe didin mizgefta, didin camiya yanî wek dibê wek îtîkaf dikin yanî dor de. Ew îtîkaf meselen bi tikarê wê şevê temamil witr 11 rik'at in. Em karin meselen tê de bikin yanî 11 wê şevê em 11 rik'ata bikin. Tamam. Taban piştî çi piştî eşayê piştî terawîha. Piştî terawîha. Ha terawîh 20 rik'at in 11 rik'at witr xwendina Qur'anê. Ew ferdî dikare bik û cemaî jî dikare bik meselen ew yan çawa ye? Ebeden yanî. Bi îmam û în. Tu li malê tu li halê xwe dikarê bikê û tu li camiyê wextê taban li camiya bil'adê bernamcê îbadeta cemaî heye yanî eno ji filan saetê heta filan saetê meselen witr e ji filan saetê heta filan saetê xwendina Qur'anê ye filan saetê meselen Salat tesabîh heye. Ew bi kurmancî dibê mêja dirêj. Salat tesabîh weke dibê hedîs pê hatine yanî gotiye ê ku her şev bikê ber ê karibê ber bikê ê ku nikaribê her eyn her heftê ê nikaribê her heyv ê nikaribê ber salê carekî bikê yanî ev şeva ev ê mêjê. Ew mêj taban salat tesabîh ê ku nizanibê Wê di rik'et çar rik'et in bixwe, di rik'et bi di rik'et e. Di rik'etê wê bi niyeta salat tesabîh bêje neweytu nusallî rik'eteyn sunnet salat tesabîh ew bi kurmancî di rik'et mêjê sunnet tesabîh ez bikim. Her her rik'etekî 75 tesbîhetê de hene. Beriya Fatîhê beriya piştî niyetê dih. Piştî Fatiha xwend, sûret xwend deh. Ew berî eweliyayê 15. Piştî re piştî hemîkê dî çi hereke deh deh. Dehin lê berî wê 15 ne. Ewelî 15 ye. Lê wê bê çi seyda heger guhdar jî ji me bipirsin ana hinek li me temaşe dikin me guhdar dikin. Di wê çi tesbîhê bikin ji bo fêde bikin. Yanî wextê bi wê 15 cara ew deh cara Wê bê Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Taban ev na hatiye enu el baqiyatu salihat. Ev in yanî Subhanallah, Elhamdulillah ve La ilahe illallah Ekber û ev gîrasul cenna ye jî yanî Subhanallah, Elhamdulillah ve La ilahe illallah, Allahu Ekber. Fe weke dibe bi çi enwaê îbadeta bi zikir bê, bi Quran bê. Yanî ez zanibê Quranê ji xwe re mesela xaseten va sê çar roj man Mesela xitmayî baş maye ez ê hewlinim îşev ji xwe re ez weke dibê ez Qistekî baş a ji baş yanî ji bo xwendina xatirê min xelas bê xitma. Însanê ku nizanibê bixwênê ber ji xwe re tesbîha bidê zikir bikê weke vê me Subhanallah Elhamdulillah La ilahe illallah Allahu Ekber me got Qul huwallahu ehad te'dîlu thuluthel Quran yanî tu sê cara bixwênê weke xitmek Quran te xwend yanî. Taban mêja mêja sewan wek te gotî ferdî wele cemaî yanî taban mizgefta cemaî dikin bêhtir weke tu bê mêja cemaet yanî 27 mêjê ferdî ye yanî. Taban diye me Aîşa dibêj pêxember pirsiye gotiye de ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye de go go ma ku te dît ku ez şeva leyletul qedrê ez rabim ma ez çi bêjim taban pêxember sallam ew elima di vê duayê. Got bêje Allahumma Inneke afuwun tuhibbul afwe fe'fu annî. Allahümme inneke afuwun tuhibbul afwe fe'fu annî. Dîsa em ji bo toke bê temeşevan bizan bin. Allahümme inneke afuwun tuhibbul afwe fe'fu annî. Ew bi erebî nik zanê bêjê bê ya Rabbî tu efûyî û tu hij efûyê dikî ya Rabbî tu me efû bikî. Ya Rabbî tu ebdê xwe efû bikî. Yanî bi kurmancî jî çêdibe yanî weke tu bê ne ti xîlaf tê de nîne yanî. Taban li vir no çimanê ev dua henê. Mano diya me Aîşa yanî ji pêxember xwest got ez çi bêjim. Belê. Fe pêxember aleyhî selatû weselam jê ev dua jê re got. Tiştek mer heye? Min nizam heger telefona me ji tê girêdan em ê gotina xwe. Belê. Fe ji ber ku weke dibê spasî û sena ser Xwedê divê divê de heye. Allahumma inneke efû. Yanî ez bi navê wî sifetek sifatê wî navek ji navê wî ne el efû û xeyrî wilo jî îtîraf ji ebd e ino ino Xwedê ew e xwediyê efûyê ê ku efû distî de. Melceya min tu yî Rebbil Alemîn. Belê rast e. Telefona me ji tê girêdan Seyda em ê telefona xwe bigirin li ser jimara telefonê erdî 429 101 Elo merheba. Serçava. Pirsek min Seyda heye vê bikim telefona min min wadih bike. Kerem bik, kerem bik. Sax be Rovî. Seyda wilo ev di cara wilo ji min sedif di nexweş meselen nexweş hene ez bêzî herim te dî ziyareta we û zerf li min çê dibin ez zanim ez pê dihesim min wefat bûn û piştî tu bêzê herim. Û meselen ka hukmê çi ca nema ji bîra min de li bêzê biçûma û ez neçûm min wa wefat bû. Ez dixwazim tu ji min Yani te te xwe xwe ka min yani te dibê te te niyet dike û tê çê ziyareta nexweş. Û doh doh bûm yek berî pêlakek çapîn min hê nexweş bûm got herim herim zerfin min çêbû ez neçûm doh ez teqilî min got herim got wefat bûye. Belê. Aha wilo min çêdibû. Sax bi mîn xêr û xweşiyê de. Ser çava, ser çava li me guhdar bik wê sêda bersiva te bide û dixwaze yanî vê soza xwe bi cî baniyaye û xuyayî karê wîn çêdibû dibe erê. Îcar dê ji hikmê yê çi ye? Yanî ziyareta nexweş weke tu bê wacib e. Wacib. Fe yanî Xwedê Teala dibê hedîsa Pêxember aleyhî selat we selam dibê Rebbil Alemîn roja qiyametê dibê meridtu ya ebdî we lem tezurnî dibê ez nexweş ketim û û tu nehatî ziyareta min dibê ebd dibê ya Reb etemred we ente Rebbul Alemîn tu yanî nexweşî ji te re û dibêje ema wecedte enneke lew zurte fulanen lewecedtenî inda ra'sîhî Ma wextê ku tu çûbane ziyareta ebdê min filan kes tê el cem serî dîtibane. Bêmane ino yanî rehma Xwedê li wê dirê heye û devera cihê nexweşî lê hebê îla axîr nexweş tê de hebê. Fe yanî baş wextê ku mero bihîst pê hisaha in welle nexweşî heye xasaten cîran bê meselen mirov bê ehl bê weke dibê sîleturehm mero zû herê yanî nehêlê yanî ino welle biecilê û heta yanî bimrê a yek heye wilo ez muqesser ew xwe wilo yanî bi xwe zanê ino wele muqesser di ziyareta de û nexweşiye de vêce dibê wele hema heta bimre ez ê kime yek yanî nexweşiyê û ziyareta nexweş û ezayê kim yek yanî çê nabê yanî ziyareta nexweş wacibe yanî tu herê tu serdana wî nabikê yanî çi qasî wextê tu herê cem însankî birakî xwe misilman û weke dibê di nexweşî de bê, belakî de bê, musîbetek bê, tu ser sivik bikê, çiqasî xêra te jê tê yanî. Sanê herê ziyareta ê nexweş fe Xwedê Teala weke dibê her gavekî jê re dikê hesenat yanî. Fe heta ji te were yanî bi îtîbar ev di halet pir çêbûne Herîs be ino te bihîst nexweşek heye xaseten weke tu bê te mulzemî te herê cîrana ew heta bigihê merhela terî sekerata de ênem yanî ino wextê mero bihîst bera mubadera ziyaretê çê bibê yanî. Fe ev dua dua Allahümme inneke afuun tuhibbul afwe fe'fu anni yanî ebd îtîraf dike ino efû di destê Xwedê de ye. Û Xwedê Teala ew e Xwediyê efûyê û kes wî pê ve kesek nikare guneha efû bike, fe ya Rabbî em efûyê ji te dixwazin. Ya di dua tezkîra ino em ev mehek me ya heyva Remezanê tev de meselen em bi rojî ne. Ji sibeha heta êvara em qiyam Remedan em dikin, em sedeqata dikin, em qinciya dikin wilo jî Ino ebd ti fedlê ji xwe re nabînê. Ino were bêje ya Reb min ji te re îbadet kiriye ka filan tiştî bide min. Na, herîsa ino bes ya Rebî heme tu min efû bikî. Bes weke dibê yanî yanî carna hinek ev şerîkat ew metaim yanî weke dibê xedemata diqedimênin dibêjin zebaînê xwe dibê hema ku hûn ji me razî bin yanî ridaukum gayetuna yanî. Fe haşa lillahil meselul a'la. Ino wextê ku tişkî dikê Ebd tu fedlê ji xwe re nabînê. Wextê ku te rojî girt, tu bi fedla Xwedê û bi tewfîqa Xwedê te girt. Wema bîkum min ni'metin fe min Allah. Xwedê te ji Xwedê ye. Wema tewfîqî illa billah azze we cel. Xwedê Teala tewfîqa te da ku tu rabê vê îbadetê bikî. Fe la temunnu alallahi bi îslamîkum innema el minnetu lillahi we li rasûlîhî. Minnet ti minneta kesî nîne. Fe ino piştî mehek jî ji îbadetê hê tê li dergehê Rebbil Alemîn de dibe ya Rebbî bes heme tu min efû bikê. Yanî efûyê ji Xwedê dixwazê. Fe evna weke tibê ji bo xatirê xurûr bi ebd re çênebê ino ev mehek min a ez îbadetê dikim û taetê dikim û îla axirî. Wek ew ebdê ku muhaseban bik bi emalê min e bi rehma xwe. Ebdê Benî Îsraîl 500 salî îbadet kir û talîkê got Rebbil Alemîn got bi emelê min mir bike bi îbadeta 500 salî yanî ne ji ehlê cennet ne der ne derket yanî yanî xurûr pê çê fe em temam mihtacî efwa Xwedê Teala ne ku Xwedê Teala me efû bikî. Amîn ya Reb înşallah. Ya dî jî ev efû ev dua hanê weke dibê tiştek wek husn zan billah azze we cel tê de heye û metlûb e eno însan yanî zanna xwe bi Xwedê xweş bike yanî. Ena inda zannî ebdî bî in zanne bîye zannel hesen we îza teqerrebe îleyye ebdî şibran teqerrebtu îleyhî zîra'an we îza teqerrebe îleyye zîra'an teqerrebtu îleyhî ba'an we in zekerenî fî we in etanî yemşî eteytuhu herweleten we in zekerenî fî mele'in zekertuhu fî mele'in xeyrun min. Fe wextê ku tu ji Xwedê dixwazî efwê keno ev zanna te bi Xwedê baş e. Fe Xwedê Teala inşallah wê gorî zanna te wê te efû bike inşallah ya Rabbi. Seyda Beşîr dipirse li ser weşana zindî bê Selam aleykum Mamosta Îmad û Selam aleykum Seyda. Sualî huwa şûfî ed'iyê mueyyenê ji xwe niha jî Seyda got lê nuh nameya wî digê em ez dixwînim. Bê sualî huwa şûfî ed'iyê mueyyenê bî leyletil qedr ew sala muheddedê nusalîha bi hadel yewm we cezakumullahu xeyren kesîran ji xwe Seyda berê jî got Înşallah tu nuh tevlî me bûyî kerem bikin em ê. Belê taban dua mexsûs hatiye bi vê şevê wek me gotî Allahumma inneke afuwun tuhibbul afwe fe'fu annî Ya Rabbî tu efû tu hij efûyê dike tu ebdê xwe efû bike me efû bike û îbadat çi be yanî çi mêj be yanî tişkî mexsûs tune ye. Belê. Ema ino firsat e yanî ino di vê şevê de tu ya zerg'et witr bike ya salatê tesabîh. Belê. Yanî firsat e ji salê carekê di wê şevê ya Leyletul Qedrê de tu bikî. Belê. Teheccud îla axirî çi bê çê dibê. Çi emelekî pîroz bû îbadet bi baş e. Li vir jî navê xwe nedayî diyarkirin dawiya telefona wî 701 dibêje ena merîd wela estati'u al-istimrara bil wudu estati'u al-qiyam bil ibada bi ewwel wudu nizam bersiva wî na cem seyda dibêje ez nexweş im û ez nikarim her dem destmêj bigirim ka bê nexweşiya wî çî Xwedê wî şîfa bike inşallah estati'u al-qiyam bil ibada bi ewwel wudu vê dipirse. Yanî wextê ku insan nexweş bê ew heta ne nexweş bê jî yanî wextê ku ana meselen min destmê ji nîro re girt yanî gelek cara ana meselen min destmê ji esrê esrê min girt ez pê mexrebê jî dikim û pê eşayê jî dikim tu zanî terawîh diaxirim heta dehê şevê em timamî ez boyê boyê destmêjê ez dikim yanî fe wextê ku nexweş e nikare yanî her ferz rabê Ber destmêja xwe bigire û karê mêjê xwe yanî çend mêja bi destmêjkê bigire çêdibe yanî. Hin car caran hin jî miqadên û umûrên way xas hene ew tiştekî din ew wela. Yanî bi destmêjekî çend mêja bike çêdibe. Baş e. Em xeleka xwe jî bi dawî dikin Seyda li vir pirs neman û em spasiya çi kesê li me guhdar kir û li me temaşe jî kir. Em bi hêvî ne ku Xwedê Teala vê şevê li ser hemû misilmanan bi xêr û xweşî biqedîne û me ji xêra wê mehrûm nehêle înşeallah. Em dibêjin şeva Leyletul Qedr li we pîroz be û heyva Remezanê jî hêdî hêdî ber bi dawî ve diçe û em cejna Remezanê jî li we pîroz dikin. Di gel diayekê kurt li cem Seyda em ê destê xwe vekin û em ê guhdar bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Efdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inneke afuven tuhibbul afve fe'fu anna. Allahümme inneke afuven tuhibbul afve fe'fu anna. Allahümme inneke afuven tuhibbul afve fe'fu anna. Allahümme teqabbel minna salavatena ve siyamena ve qiyamena ve cemi'a taatina ve cealna ya Rabbena min utaqai şehri Ramazanil mübarek. Allahümme a'inna ala siyam vel qiyam ve gaddil basari ve hifzil lisan. اللهم اجعلنا من الذين يقومون في هذه الليلة ليلة القدر إيمانا واحتسابا بك حتى تغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا من الذين يقومون هذه الليلة حق قيامها يا رب العالمين اللهم اكتبنا, اكتبنا من الذين قاموها إيمانا واحتسابا بك اللهم تقبل منا ما مضى من رمضان وأعنا على الصيام وقيام ما بقي منه يا أرحم الراحمين على النحو الذي يرضيك نسألك فيه القبول والإخلاص يا رب العالمين وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Dunyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dunyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan.